Mawê şeş heyvên borî de 1553 rîdan hatine tomar kirin. Ji van rîdana 1110 rîdan rîdanên pîş û pelexî bîne û rîdanên daristanê bîne û gelm û dexl û rîdanên jîngehî bîne. Ku şilayê tîmên me ve û li gel hinde rêveberiyê diyê hevkar gel me de kontrol ser hatiye kirin. Her wisa rîdanê di nav kempa de hatine tomarkirin ku di ev sale de heşt rîdan hatine tomarkirin, 25 çadir sotîne. Ji bilî kempa Şariya ku yek rîdan bû nêzîkî 213 çadira di yek dem de hatine sotin ku kujmê zarar û ziyana madî li kempa Şariya bi tenê 382 milyon dînarê Iraqî zarar û ziyana madî xwe gehandiye û ev parê hatiye sotin û li gel zarar û ziyanên kempa Şariya. Her wisa rîdanên sotinê ev zarar û ziyanên madî ev ê şilayê rêveberiya berevaniya bajarê Duhokê hatine tomarkirin. 7 milyar û 110 milyon dînarê Iraqî zarar û ziyana madî li dîvxwe hêlaye. Her wisa giyan ji dest dan sotinê 11 hawelatiya giyanê xwe ji dest daye sotinê. 16 hawelatî birîndar bîne sotinê. Xendiqîn nav av û bendavan de di ev sale de ku heş hawelatî mavê mayê şeş hêvên borî de heş hawelatiyê giyanê xwe ji dest daye û xendiqîne. Du hawelatî ji layê tîmet niqumvan e bi ser birêveberiya berevaniya bajarê Duhokê leşê wan hatiye derêxistin ku yekê ji we temenê wî şeş sala bûye li Girê Gewrê yê duwê jî temenî 15 sal bûye li gundê Çem Sîmo li Xabîrê Zaxo.